Lundi dernier, Sébastien et Lia sont allés au restaurant. Duşemba borî Sebastian û Lia, Sebastian navê kurik e, Lia navê keçikê ye, sont allés au restaurant. Her dik bi hevdu re çûne xwaringehekî, restorantekî nan bixwin. Ils sont allés dans un petit restaurant italien. Çûne xwaringeheke biçûçik ya îtalî. Petit biçûk e, restaurant xwaringeha. Ils sont allés dans un petit restaurant. Bi hev re çûn xwaringeheke îtalî, restaurant italien. Ce restaurant n'est pas très loin de chez Sébastien. Ew xwaringeh ne gelekî dûrî mala Sebastian bû, cihê ku lê dirûnê. Ce restaurant n'est pas très loin de chez Sébastien. En général, quand Lia va dans un restaurant italien, elle ne mange que des pâtes. Adeten bi her hal dema Liya diçe restorantê îtalî tenê makarona dixwe. En général, quand Lia va dans un restaurant italien, elle ne mange que des pâtes. Mais lundi dernier, elle a changé. Mais lundi dernier, elle a changé. Lê duşemba bihurî hate guhertin. Xuya tişteke dî xwariye. Elle a choisi un carpaccio. Elle a choisi un carpaccio. Lê vê carê carpaccio hilbijart wek xwarin ji xwe re. Sébastien elle a pris des spaghettis à la bolognaise. Sebastian xwarina makaronayê bir. Sébastien a pris des spaghettis à la bolognaise. Ce n'est pas très original, mais elle adore ça. Ev ne gelekî tebîî eslî ye lê ew jê hez dike. Ce n'est pas très original, mais elle adore ça. Ils ont bu aussi un peu de vin rouge. Hinek ji nivîta sor jî vexwarin. Ils ont bu aussi un peu de vin rouge. Vin rouge vexwarina sor e. Sébastien a pris du fromage et Lia a mangé une glace en dessert. Sebastian panîr xwar û Lia ice cream. Sébastien a pris du fromage, fromage yanî panîr et Lia a mangé une glace en dessert. Ice cream. Après, ils sont allés au cinéma. Paşî çûne sînemê. Après, piştre, ils sont allés herdik çûn au cinéma çûne sînemê. Comme le cinéma est un peu loin, ils sont allés en taxi. Ji ber ku sînema hinkî dûr e, ew bi taksiyê siwar çûne sînemê. Comme le cinéma est un peu loin, ils sont allés en taxi. Ji ber ku sînema dûr e, ew bi taksiyê çûne sînemê. Ils ont vu un vieux film américain en VO. Filmekî Amerîkî guhdar kirin dîtin, filmekî Amerîkî kevin, vieux film yanî kevin nusxa wê ya eslî. Ils ont vu un vieux film américain en VO. VO yanî nusxa eslî. VO. Et après la film, ils sont rentrés directement. Et après la film, piştî guhdarkirina film, ils sont rentrés vegeriyan directement di cî de yan mubaşereten vegeriyan malê. Après la film, ils sont rentrés directement. Merci beaucoup, zor spas û ev bû tercûmkirina wergirandina vê dersê ji bo zimanê kurdî.